Ji destpêka avakirina Rûdawê de û heta niha her demê karê Rûdawê hatiye astengkirin. Peyamnêrên Rûdawê hatine girtin, hatine sirgûnkirin, hatine nefîkirin. Em ê di vê înfografîkê de ku neyê niha bibînin hinek binpêkirinên asayiş û desthilatên PYD'ê li dijî peyamnêrên Rûdawê ji we re eşkere bikin. Belê, peyamnêrên me hatine pir gelek pirsgirêk û problem ji wan re derketin. Yek ji wan peyamnêrên me ku rastî gelek teadayî û zehmetiyan gelek zilm û zorê hat, Pêşewa Behlewî ye. Weke haleteke balkêş ji binpêkirinên asayîşa PYD'ê re bû ew. Ew ji aliyê grûpeke çekdar ve ya ser bi PYD'ê ve ku navê xwe wê demê kiribûn, dema ku pêşewa kiribûn, girtibûn navê xwe kiribûn Saziya Malbatên Şehîdên YPG'ê di 18 meha çaran sala 2014 de li kafê Netekê li Qamişlo hate revandin, çavên wî girtin, destên wî girêdan û piştî neh saetan ji girtin û tehqîqan bi wî re ew birine ser sînorê Başûrê Kurdistanê ew nefî kirin û jê re gotin êdî mafê te tune ye tu careke din li Rojavayê Kurdistanê vegerî maşallah jî mecbûr bû nefî bibe niha jî li Başûrê Kurdistanê karê xwe di tora medyayê ya Rûdawê de berdewam dike. Ev pêşewa bû Emer Kalo jî yek ji peyanmêrên me yên naskirî ye. Di dema şerê Kobanê de tevî ku hemû kanalên cîhanê, kanalên Tirkiyê, kanalên ku yanî PYD bi hemû prensîban li dijî xebata wê ye derbasî Kobanê bûn û bi ti awahî rê nedane wî nedane Emer Kalo ku şerê bajarê Kobanê romal bike. Tevî ku Emer bi xwe ji Kobanê ye û Rûdawê yekemîn qenal bû ku dengê karesata Kobanê, dengê koça Kobanê, dengê berxwedana Kobanê gihande navendên biryardanê li seranserê cîhanê, lê Emer nikaribû derbasî Kobanê bibe û bi kameraya xwe dîmenan bigire û dîmenan pêşkêş bike. Emer Kalo neçar bû ji ser sînorê Kobanê rewşa Kobanê romal bike, lê dema ku ew derbasî Kobanê bû jî piştî derxistina DAIŞ'ê asayîşa PYD'ê vê carê gelek astengî li pêşiya karê Emer Kalo derxistin û nehîştin weke ku tê xwestin civînên rojnamevanî yên li Kobanê jî romal bike. Emer her demê di bin çavan û di bin tehdîdê de bû. Peyamnêrê me yê din Comerd Hemdoş e. Comerd Hemdoş peyamnêrê Rûdawê li Efrînê bû. 24 meha çaran sala 2014 ji bo Bakurê Kurdistanê hate nefîkirin. Asayîşa PYD'ê li Efrînê ew tehdîd kir. Yan ji Efrînê derdikevî yan jî têyî kuştin. Çend caran asayîşa PYD'ê êrişî mala wî kirin û heta niha jî qedexe ye Comerd Hemdoş derbasî bajarê xwe Efrînê bibe, niha jî peyamnêriya Rûdawê li Bakurê Kurdistanê li Eyntabê dike. Belê em ê werin cem Mihemed Beşar, ew jî yek ji peyamnêrên Rûdawê yên naskirî ye. Ew ji li Dirbêsiyê bû 23 meha çaran sala 2014 ji aliyê îstîxbarata eskerî ya YPG'ê ve hate girtin, çavên wî girtin, destên wî girêdan û ew birin zindaneke veşartî ya YPG'ê li Qamişlo. Dema ku serbest hate berdan jî êdî mohleta kar, ruxseta kar ji wî hate standin, nehate nûkirin û zexteke mezin li ser wî kirin ku êdî pêwîst e dest ji karê Rûdawê berde. Mihemed jî neçar bû ji karê rojnamevaniyê bi dûr keve bê dilê xwe û ji xwe re li Dirbêsiyê dikaneke biçûk vekir û di wê dikana xwe de koktêl çêkirin û firotin bê dilê xwe bêguman. Belê ev Dirbêsiyê bû peyamnêrê me yê din yê ku zext lê hate kirin peyamnêrê Dêrikê û Girkê Legê bû. Li Girkê Legê Azad Cemkarî jî di dema karê xwe de du caran hate girtin. Carekê li Dêrikê û cara din jî li Girkê Legê wê demê asayîşê kameraya Rûdawê şikandin li gel peyamnêr û wênegirê Rûdawê jî Azad Cemkarî hate girtin. Di dawî de mirov dikare vê bêje, ji xeynî girtin, nefîkirin, sirgûn û tehdîdkirina peyamnêrên Rûdawê, PYD rê neda Rûdawê weke kanaleke ragihandinê. Çeperên şer bişopîne û civînên xweseriya demokratîk jî romal bike. Tevî ku peyamnêrên kanalên ser bi hikûmeta Sûriyê ve jî bi serbestî, bi kêfa xwe karê xwe dikin û tu zext li ser wan jî tune bû, heta niha jî televîzyon û rojnamevanên hikûmetê Sûriyê ji herêmên Kurdî bi kêfa xwe kar dikin û hîn pêwîst nabînin ku muhleta kar ji PYD'ê bistînin. Gelek televîzyon û kanalên hikûmeta Sûriyê jî heta niha heta yên Hizbullah jî heta niha hevpeyvînan bi berpirsên kantonên Rojavayê Kurdistanê re çêdikin. Belê ev bû hinek ji hinek beşek ji binpêkirinên asayîşa PYD û rêveberiya xweser li Rojavayê Kurdistanê bû me ji we re pêşkêş kir. Ez.